kerem ke, tu diçî Carbekir? Bavê min ez jî herim Carbekir, ez ê herim ji xwe re çend rojan vegerim. Ji ber ku min meaşê xwe werdigirtiye. Ya aqilê Şêx Mus Xwedê îman da te, tu meaşê xwe distînî diçî Carbekir de du roda xilas dikî û tu 28 roja jî bê pere digerî ma guneh e guneh. Xweş te re çi ye bavê min pere perê min e ma te re çi ye? Wilo. Çi wilo? Wilo. Kuro çi wilo? Wilo. Wilo quzzele qurt a pêşê min tu çi dibê? Wilo qoltixa pêş dibê wilo. Ha erê tamam tamam. Te fêr kir. Erê her. Eya neke te re xeber nade. Erê herê hera bila erebe bê em ê lê binihêrin wî. Carbekir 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 carbekir. Selam aleykum. We aleykum selam. Hacê xale tu bi xêr hatî. Saxî. Kutu. Ha tu çî carbekir? Erê kutu çim carbekir kur xalem Evdirehîm nexweş emeliyat bûye ez ê çime sera wî. Emeliyata çi ye bavê min? Wellahî di derinca de ketiye dûvka wî şikestiye ez ê çime sera wî. Ya Hacî xale dibêje kurxalê te ji kerê de ketiye. Ya tu çi terbiyesiz û qutu. Ya ma tu ji bi çi diz rast kê kurxalê min Evdirehîm he? Wela ez nizanim. Ew kesê ku dibêje em ji derence re ketine ez ti carî bawer nakim. Kesê ku wisa bêje tu bizanibe ya lêdan xwarine ya jî ji kerê de ketine. Êro qutu carê hinekî biaqil be biaqil. Kurxalê min Evdirehîm fîtekî zilama ye. Dema ku berê em li gund bûne li ser pişta hest siwar dibû û dida çar gaviya. Di jiyana xwe de ji xwe li kerê jî siwar nebûwa. Boş e lo boş e. Te cihê me qetandiye. Hela bila erebe li were em ê lê binêrin. Çi hele em binêrin. Paşê tu nebêje beriya du roja min ji te re gotiye tu bi tebîetê min baş zanî. Tamam tamam wî. Alo. Başo. Tu li ku yî? He? Ê tamam tamam. Tamam tamam were em benda te ne. Erê erê hela were. Wa tê tê di rê de ye. Carbekir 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 carbekir. Alo. Ha apê Ehsan. He. Erê erê ereba carbekir hetanî 10 deqe radibê. Çi? Biraziyê te ereba xwe ya özel tînê vir. Yaw ez çi bikim xwedî îman da te. Bila te vê car veke. Çi? Benzîn pir diçe. Ez xwedî eşîr im xwedî îman da te. Ê temam temam wer. He? Herê herê. Çi? Eh, tamam tamam hele wer. A bi şeref îca agir bi mala min kete. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bavê min şofêr hat em rabin erebe jî hatiye. Ana Xwedê îman da we. Du deqa rûnîn hele, du rûnîn. Ku tu tenê du yolcî me ne? Erê dî. Ya tu vê sibê tenê bi du yolciyan me dişînî Diyarbekirê? Were kesekî din jî tê lê serê me di belayê de ye. Çima çi bû? Hele binêre yolciyê me kî ne? Xalê Şêmûs Hecî Xalid. Ê, apê Ehsan jî di rê de ye. Ê. Ê, ê û qizil qurt hele lê binêre û car de bifikire. Law Xalê Şêmûs Hecî Xalid û apê Ehsan ahu. Silav ji we hemûyan re. Wey tu ne bi xêr hatî ji xwe tu ji govendê kêm. Apê Ehsan tî çî car vekir? Erê Quto, min di telefonê de ji te re negot. Quto! Te cihê min veqetandiye ne wilo, wilo, wilo. Belê, belê. Şeref xwîn çavî dibarê. Her sê jî dixwazin herin Diyarbekir. Erê, her sê jî dixwazin. Bavê min esan hat, şofêr hat, erebe hat, em herin diyar Diyarbekirê. Ala deqe jî du deqa rûnî xwe lê îman dawe. Pirsgirêkek me yeke biçûk heye. Belê min pirsgirêk heye, bavê min em birin çi Wilo em ê em çi bikin? Bi şeref em xwe şofê mehelî sawireke eyn wê û agir bi mala bixin. Me bixin apê Şêxmûs dizanî her tim ji bo şofêr mehelî şer derdixe. Pê apê Ehsan carekî din ji bo me şofêr mehelî siwar nekin. Şeref ji ber hetanî Carbekir ji me re xebera dibêje. Hecî Xalid jî wisa ye. Hecî Xalid jî wisa ye em ê çi bikin? Pirsgirêk pirsgirêk tune ji xwe ciyê min belû ye bavê min. Yê min jî ji xwe belû ye. Aha cam kenarî li wê kêlekê ye. Ê min ji xwe belû ye cam kenarî. Erê erê min fêm kir. Hûn hesê jî dixwazin şofêr mehelî rûnî ne wilo? Wilo. Wilo. Lê ez tiştekî ji we re bêjim pirsgirêkek me ye biçûk heye. Çilo? Hûn jî dizanin ku şofêr mehelêsî du kes digire. Ne wilo? Wilo. Ê ma ez we yekî jî deynim ser serê şofêr e, Xwedê îman da we. Ez çi dibêjim zanî? Paşiya dolmîşê hemî vale ye. Hûn ci biçin xwe ra ser xwe qoltixa xwe dirêj dikin, hûn topê dilîzin, hûn çi dikin kêfa we dixwaze. Ez ê hetanî Carbekir qasetê Muredê Kinê jî ji we re bavêjim serê. Dibe. Ê dibe ka çawa şeref xweş dibe de mer medet. Nabe bavê min nabe min cihê xwe berê de belli kiriye. Beriya du roja ji xwe bijî cihê xwe belli nekiribû. Ji ber mehelî ye. Min di telefonê de ji te re negot. Ez. şofêr mehellî li erebî weswana. Ya apê Ehsan, Xwedê îman da te ev mînîbus e mînîbus ne lîmuzîn e ya, min dîn nekin ha. Ez dibêjim çi zanî em wiha bikin. Mêze ez ê tiştekî din ji we re bêjim. Bila apê Şêxmûş ji Dêrikê hetanî Mazî Daxê li pêşiyê siwar bibe. Tu jî ji Mazî Daxê hetanî Çinarê li pêşiyê siwar bibe. Bila apê Ehsan jî ji Çinarê hetanî Carbekê li pêşiyê siwar bibe. Dibe? Yanê ku ez ji Dêrikê heya Mazî Daxê jê siwar bim bo wê me, ew ê çaxê dibe belkî dibe. Ez jî ji Çinarê siwar bibim heta son duraxiya Carbekê dibe. Hop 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 hop! Niha de wê erebê bidin sekinandin. Hê ez piya mam. Yaw ji Mazî Daxê heta Çinarê ji xwe tu pêşî siwar dibî Hecî Xalid yaw. Erê hûn dixwazin min bixapînin ne? Ya li cihê ku ez lê siwar dibim manzerayê wê tune. Hemî dar û devî ne. Ez ê çawa li ber camê û destê xwe ji bo li pacê de derêxim silavê bidime kî? Insanek mîne. Nabe. An ji we re miftê erebê, bila yek bajo, du kes jî pêşî erebê siwar bin, herin Diyarbekir. Eşo, ilo eşo bo vê min tu henekê xwe bedkî ha? Erê eşo erê min niyeta te baş fêm kir. Niyeta min çi ye? Yanî kurxanê me Evdirehîm nexweş e, divê ez herime sera wî, heke ku ez neçûm wê bê mora bimîne wê bimre ha! Eşo! Wila quto! Wila hûn dixwazin ez nav eşîr û nas û dostên xwe de sitixar bibim wila wila ez ê we bixwim ha! Hûn carek ne pêş li paş de binê wê dinya xerab be, na quto bi şerrev ez naçim, vana jî bi sefera torê jin. Kuro ez qurbana te me wilo neke kuro law vana sefera dî jî wisa dikin. Wilo niha hûn dibên qey ez tena serê xwe nikarim biçim careke. Ba wallah ez ê herim ji xwe re erebek taybet bigirim, ez ê ji vir herim careke. Ji xwe maaşê min jî di bêrika min de ye ha. Xalê me Evdirehîm nexweş e. Teqez divê ez heme sera wî û ne dişê mehelî lê bije ez baş. Law bi şeref we mala me şewit. Ez nizanim ez ê çi bînim serê we komse. Komse ez aqilî telefona xwe derxim. Alo! Alo Kerîmo! Ha baş guhê xwe bide min. Hadi bimezênin. Ez çi bêjim biya min bikin. Ji gotinê min dernekevin ha. Ez çîzovîzo nizanim ha. Şûva ji cîran û malbata me. Û cimeta derdora camiyê. Eşîr û nas û dostên me. Bila tu kes. Tu nefer. Tu însanek. Li ereba eşo. Siwar nebin. Siwar nebin. Ger siwar bin. Bi şeref. Bi heysiyet. Sond bixwe. Sond bixwe. Elo. Kerîmo. Elo ke ke goro Kerîmo ger bûye bi şaş ke. Elo bibore min nizanbû tu kerî min bîr kiribû bû elo. Goro çima hûn bi gotinê min dikenin? He? Dêrik hemî guhdar dike. Ew telefon dane ber hoparlora camiyê Dêrik hey ker kurê kerê. Hey sar kurê vî sayê wê telefonê bigire. Elo tu her tim tu zêde diaxivî. Wila tu ne biraziyê min î. Hop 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 hop. Bisekine. Erebe çû. Elo ev niha ji ber nereviyan gelo. Na na! Ewa jî têr xwariye naxwazin pera qezanç kin. Elo maqam sevdasî qoltiq sevdasiyê bû. Niha çend quriş pere ketiye cêba wan, dolmûşa wan hev jî hev jî zikê wan têr bûye bo vê me. Elo min got, hema re qewa Hecî Elî çayekî venexwe. De were kerem ke. Navê min çaya wira xweş e. Were. Min got ev wê rojê çûme mala Feroz wira çayekî çêkir û qewa wira da nedat xwardê. Çawa qaçax bû? Na wila qaçax nebû ew ê lê.